Beriya 2011 wate beriya destpêkirina şûreşa Sûriyê, rejima Esed bi yek partiyê wate Partiya El-Be'es desthilat bû û biriya dezgehên xwe yên ewlekariyê jiyana welatiyan bi hemû hûrgiliyan û li ser hemû astan kontrol dikir. Bi sedan çalakvanên siyasî di zindanên wê de û bi dehên salan diman û hin jî bêdawî bûn. Komkujî jî pêk hatibûn. Li ser asta Kurdan jî tu etîraf bi Kurdan di destûra rejima Esed de nehatiye û taneha jî nehatiye kirin. Bi sed hezaran Kurd derdora 5 salan bênasnameman, zeviyên wan jî hatin desteserkirin û mafê ziman derbirîna siyasî û netewî û hebûnê binpêkirî û qedexekirî bûn. Di havîna sala 2012 de navçena Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rejimê ve bû Partiya PYD hatin radestkirin. Heman kiryarên rejimê bi şêwene din dîsan hatin dubare kirin. Bi dehan çalakvan, siyasetmedar û rojnamevan ji aliyê çekdarên PYD ve hatin girtin û tenê tawana wan ew bû ku li dijî fikr û bîr û baweriyên PYD ne. Êriş li ser xwenîşandanan hatin û tên kirin ji aliyê çekdar û alîgirên wê partiyê ve. Di zindanên PYD de jî gelek siyasetmedar û çalakvan rastî işkenceyê hatine ta asta ji destdana endamine laşên xwe û rûbrûbûna nexweşiyên giran. Mîna Salah Yunus ku di zindanê de çavekî xwe ji dest da û piştî serbestberdana bi kefalet rastî nexweşiyeke giran hat û jiyana xwe ji dest da. Tevî ku zimanê Kurdî ku xewna her Kurdekî ye, derbasî dibistanên navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Partiya PYD ve bû, lê aliyên siyasî û çalakvan û pispor wan rêbazên PYD bi adîolojkirî û derbaskirina felsefeya PKK tometbar dikin. Her wiha nepisporî û neşarezayiya mamostayên wê jî ku bûye sedem bi hezaran zarok ji xwendinê bêpar mane û ew yek jî li dijî ragihannameya cîhaniya mafê mirovan e li gorî yasa nasan. شرعت الأمم المتحدة دينا بنود أساسية دينا محافظة سر حقوق حرمة حقوق الإنسان مع المحافظة على وجود كينونة الإنسان يعني وجود إنسانية بقدك يجوا مثلا شرعتها هنين تجبوقنا إنسانية بحماية كرن وحقوقي بحماية كرن Şer û pevçûn û şûreşên leşkerî û yên civakî di dîrokê de tên naskirin ku li dijî sitemkarî û hovîtî û binbêkirina mafan tên li darxistin. Lê tevî wêyekê li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ne sitemkarî hatiye bidawî anîn û ne jî mafên mirovan hatine bijîkirin û deng tenê dengê çekan e û desthilatbûn birêya ferskirina wî dengî ye.